Derengê şevê teng e. Hemî stêran, hemî çirûskan dadiqurpîne. Şev xwe li newqa rojê dialîne û di bin baskên xwe de dengê rojê vedimirîne. Guhdarên hêja silav û rêz, ez Xîtam Yûsif di bernameya Keserên Bîhîviya ez ê îro mêvan bim li mala Mênisa, keçika pênc salî, daciya Mênisa ji me re çîroka keserên xwe bêjê ji dema dayikbûna Mênisa heta niha. Destpêkê em xêrhatina te dikin di bernameyeke ser bêhêviya de û heger tu xwe bidî naskirin. Dunya Hisên, Ez ji Dêrikê me, ciya me Nîsa me. Dunya weke em dizanin keça te Menêsa kêm endam e. Heger tu bikarî ji guhdarên me re çîroka kêm endamî ya Menêsa bêjî. Menêsa hinga çêbûyî me nezanên wed'ê wilo, me nezanên mişewehe jî. Doktora negotibû me. Em gelekî hîviyê bûn û keçikeke me yê çêbî. Û piştî wê ez welidî me nezanê. Doktora negotibû û wilo nexweş e, wilo wed'ê wilo muaq e. Piştî wê pênc şeş roja maliyê me zaniya welidî me nezaniya wilo çi wed'ê wilo. Menêsa zaroka yekê? Ya ya dido ye. Bes keyfa me gelekî dihatin û keçika. Em hîviyê bûn gelekî ez û bavê gelekî em hîviyê bûn. Piştî Xwedê dayî pênc roja maliyê me nûka ji me re gotin. Em sedimî me zêde yani wek sedmekî ji me re çêbû heta niha jî ez dixeyidîn û sedmeke zêde mezin e. Hê sera nebûrî me. Û me bire cem doktora wa doktora got jê nafiritên û girêk pişta wê de bû serê wê zêde mezin bû nigê wê zêde muaq bûn. Yani qews bûn ji binî mecala çikê ji binî jê tê de nebû nigê de. Û av ji piştayê dihat, av serê dihat, yani wet'ê zêde teban bû. Û doktora got destê xwe nedin hê bimrî. Û me me nedixeylandin û keça me yê bimrî ber çavê me. Me bir cem doktora got mustehîl e tu heyata xwe bide mirên ser zarokekî. Her em dibir û tanîn, em dibir û tanîn henekê xwe li me dikir. Yani doktorê li Tirkî? Qamişlo bû. Yani nizanim wika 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 mabû ecêmayîn û ev keçik mustehîl e filtî. Min jî û bavê wê jî û maliyê me hemûa jî me got ne wetihê wê ça bê ji tala me Xwedê Teala daye me em pê qayîl in. Em dixwazin emelî bikin. Doktor got hûn ê biwirtin. Çima hûn ê emelî kin ji ber çi ye yanî ev ne zarok e ewila ê ji we re çêbin jî me nedixeyland rojkê nû tiştekî jî werî. Digot tu çêkê jî nafiltê jî mustehîl e sedeyeka yek nafiltê jî. Her bivê kembaxtir bê yanî muaqê muaq bê yanî neyê biştexilî neyê bikenî neyê ew bê wetihê zêde zehmet e. Yanî mucîze ye ku ev şexs jê firdî. Nexwe ser çi esasê hewe dixwasta hûn jê re emeliya bikin? Me nedixwazin ew girêk baş pîşa çavê me bû vî ezabî de. Yanî zêde mezin bû, qîlayê zêde dereceke xerîb mezin bû. Yanî teqrîbê kêlonî du kîlo ser piştayê hebû. Serê wê hecmê serê ne tebîî bû. Yanî ez bijme te belkû çar pênc kîlo hecmê serê hebû. Çavê vekirî bûn yanî wed'ekî zehmet bû tê de. Me nedixêlandin mînê vî wed'î de heta Xwedê Teala emrê bibê. Me got em ê çêkin. Û necihî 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 jî bila ji vî ezabî derkevê. Vê girêkê nemirî. Û elhemdulillah me çêkir bes birîn teqa. Wed'ê ne zehmet bû. Doktora pişta xwe dayê. Û em qeleandin ji îyadê jî. Got mustehîl e ez çêkim jê re. Û çima hûn ê çêkin ji vê keçikê re? Bila bimirî. Me nehişt. Û em qeleandin got çê nakim û herin îyadeke dî. Em nika çûnin cem doktorekî dî navî Xeyredîn Hesen bû. Çêkir ji me re elhemdulillah. Jê filitî ew girêkî rabû. Me ya piştayê me çêkir, qîlayê me jê kir. Ê ne birîn hinda mezin bû heft heyva vî doktorî em dibirûn tanîn em dibirûn tanîn birîn teqa. Piştî emeliyê birîn dereceke xerîb teqa. Amûdfeqeriyê wê derket. Hişt amûdfeqeriyê xwar bê jî. Me nedizanî ew. Yani ev texîra ku doktor dayî me zêde tedarî li keça me kiriye. Heta wek niha jî ez nikarim wî doktorî bisamihînim ebeden. Yek rojî çêkiriba wilo lê nedihat. Piştî me çêkir zêde hecmê pişt hate girtin serî zêde û eya xwe ket meztir bû. Zêde mezin bû. Bi ecêb e. Piştî ev salekê ku heta pişt newê hevdû em serî çê nakin. Pişt tewilî ê pişt zêde fere bûa mezin bû. Heta vê ca hate girtin teqrîbî heft heyve û pişt birîna piştayê nû hate girtin. Nûkan me serî çêkir. Piştî me serî çêkirî birîna serî zêde baş nedibû. Ê mezin bû keçik bû sal û hinek du sal nûkanê. Piştî wê nûka me çêkir nigê wê. Ma nigê wê miqewes û pişt maye wilo. Kî destê xwe didiyê, dilê dibûrê dibi mişteşfê ji wehya xwe dikevê oksîcînê jê re deyne. Ev hemû çê tesîra ku doktor ez exirandim. Emel neda min. Û ji min re çê ku gotiba me çê nakim. Bilanê jî ez çûbam cem doktorekî dî bes ez diecilandim. Her celse digotam here heyveke dî. Ma te divê keça te birim. Digot na navê bimrim. Talikî heqîqeta xwe ji kere kir piştî pênc heyva û ez qeleandim got çê nakim. Min texîra didayê min digot bila keçik bimrî nemînê sax. Nû emelayê nîne li dinyayê. Û me çêkir û bes niha wetihê zêde teban. Mişwar ez nikarim herim. Deynim cem zaroka nikarim. Dosêk tenikê hene dirajinê ne zêdetir. Ji ber destê wê li piştayê dikevê dilê dibûrî. Hestûyê xwar e. Emelî jê re darûrî darûrî. Hêjî. Hêjî. Piştayê re darûrî ez emelî çêkim. Ez vê emeliyê çê nekim yanî wet'eyê min î wilo. Yanî hev qat'eba min daye ser xatirê ên emelek bi şex çav xwe dibîne elhamdulillah niha wet'eyê baş e bes çê piştayê ez emelî kim inşallah inşallah ez dibêjim emela min dinyayê zêde heye û emela wî jî dinyayê heye. Hêvî Xwedê înşallah. Û mişkila Sûrî de emeliyatayê çê nabî. Bêjin amûd feqerî me xwar bişkên rast kin çê nabî. Netîca çê qîlayê mezin bû amûd feqeriyê qewisand xwar kir. Ji ji wê qasê hêvî Xwedê înşallah ez emeliyayê çêkim û ez keça xwe pîşa çav xwe bibînim meşiyar. Nizanim. Yani min gêwê ew niha niha newlo bûn. Wetihê wê newlo bû. Îhtîmama ev pênc salan pê dikin ke tê sala pêncî de yani alem dibîne dibêje mucîzeya dinyayê de nû ev keç giha evî hedî. Maşallah spehî bû nayê zêde spehî bû ewlo newlo bû. Cismê kelaqê hemû levhatî çêbû. Însa wetihê ya dihizim înşallah baştir dibe. Ez pîşa çav xwe keçikeke xweşik dibînim. Ne nû keçikeke muaq bê rûniştî bê. Bes ez pişta çêkim xilas. İnşallah. Ew la çêbûyî min nezaniya. Doktor got min û niha wet'ê zêde te'bana bîma nû keçik zêde muaqa û wet'ê wilo cayê re nebîjin. Û piştî pênc roj ez dilahizên min tişteke ne tebîî maliyê me de heye û nedigotine min û ev keçik nexweş e. Yani te nedidîta? Min nedidîta. Xeswa wan nedijin ez bibînim. Pişta xwe didan alîk ez zanim hereka wan ne tebîî ez zanim min û em hîviya keçikekî ne ez û bavê wê keyfa me tê û zêde zêde ez dilahizim min û ew keyfa ku çavê bavê de ez nabînim min nafekî û maliyê me jî wilo tişteke wilo îhtîmameke za xerîb didin ez dilahizim tişteke ne mezbût mewduê de heye û piştî wê pênc roja maliyê me got ku em ê bin Qamişlo em ê bin fekin navka wê piçikî ne mezbût e. Di nabîn in û dixwestin bin nîşa doktor bikin yê Qamişlo ew doktorê Nûredîn Qasim bêjinê xeswa me got me bin nîşê bikin û wê rojê çûn nizam me tihsam şiûrekî ne tebîî dilê min de heye. Min got niha çima hûn ê vê bibin ma doktor vê dinînin got na em ê bibin ji xwe biçekî di wet'ê ewa me dixwazin vê navkeya me jê xilas bin. Ez dilahizim min tişteke ne mezbû maliyê me de heye hemû çûn Ez mam ez hîviya wa ma û dilê min dirade çav dergûşa keça xwe dikim ez wilo îhsasek min re çêdibe nû bilfe'l tişteke ne mezbût e. Elhal zilamê xwe difikim yanî ez dihesim çavê wilo tijî hêstirên û li lemheke ew ên behsa keça min nema dikên û keyfa min tê û ew şiûrî dilê me de nema wilo çêdibî. Çûn biço biço xirîn xirîn dê yela û ew şiûr min re çêbû ez pê hesam min got çi çêbûye bêja min çi çêbûye ti car te tiştek ji min veneşartiye. Got keça me ne mezbût e wet'ê wilo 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 wilo. Yani bawer ke ji Xwedê û ez dihizim min û ez zêde sedimî û min nedixwest û ez mînim sax bes keça mînê sax. Min digot ya Rebî bes û tu min rehim bibê tu bidê vê keçikê. Min û ne ser min tenê ser bavê ser maliyê me ser birayê niqût û xweha me çêbûye û ser hala de difekim min wet'ê zêde tehban im. Yani şiûrekî Dereceke xerîb me re çêbû, em sedimîn, em qehrîn. Heta weke niha pênc sal e ez û bavê em wê lehzê dixeyilînin keser têne me. Zêde zêde şiûrekî zêde nexweş bû. Bes emrê Xwedê ye dîsa elhemdulillah. Elhemdulillah nû niha ew qehra me ew çika ew înşallah li me bê vêje xweşî û keça me mezin bibe înşallah. Zekiye dereceke xerîb zekiye wet'ê wê û elhamdulillah şikir ji te re nû ev zeka wê keyfa me gelekî ji re tê û dihesim nû dilê gelek tişta dihesî. Yani. Tişin carna maliyê me re çêdibin, mewqifin ew in. Yani bîkun tişna behsê dike beriya ehdasa. Yani dihisim inu tişteke Rebbil Alemîn xilqa xwe dayê ne ser halê cemala wê de û zekaa wê de yani tişteke Rebbanî dayê inu lê tişna dihisê. Yani quhiş tiş hineka nekê nikarê. Îz'ac pê re çêdibê, zê digirî, hinek wer mala me quhiş wa nekê digirî, nahêle ez bi wan re biştexlim, nahê diberdê wa. Însan tişin hene tişna dibêje ku leqidê nêr esen hê birayê ne leqtandî. Birayê ji medresê tê dersî dibêjimê ew beriya birayê xwe hafiz dike. Me en wet'ê wilo kiçkok e jî û sinê wê de jî bi tiştên ne tebîî pê re hene. Yani tixeyilên Rebbil Alemîn şikir ji te re eno tişteka ne mezbût daye vê keçikê. Gelek cara eno tiştê me li malê nedixuyandin, me nêse kanî ku îz'ac pê re heba heme cî digot. Bes ku fikirî bayê gotibe filan derî de ye. Bilfe'l me dilehezand eno filan derî de. Carna pîrek nê hemle bi hara me de û çikê me de digot me nêse zikê me çi ye? Digote keçike û bilfe'l heta wek niha eno wek wê derketiye. Çina dibêje bilfe'l zêde zêde yani tiştê ne tebîî pê re hene. Bilfe'l. Demê Xwedê dayî girêkê biştê serê wê û nigê wê. Doktor Emel wahid bil miyê dabû me. Nigê wê miqewas dereceke xerîb çawa kopa li wilo teyliyê wê û saqa nig bi hevdû ve lisqandî bû mecala lemhekî jî tê de nebû şehra çiya tê de nebû miqewas dereceke xerîb û pişta wê û kiserê yanî kelaxekî ne tebîî yanî carna min dixeyran digot nû ne şeklê însan e yanî tişteke ne tebîî bû. Doktor Emela dayî me wahid bil miyê da me. Em pey wê wahidê ketin. Û niha elhemdulillah weke dîtin însan bibînî ne weke qûm ho biştexlê jî ê wet'ê elhemdulillah me bêjin çiqa çêbûwa ê 75 bilmiyê çêbûwa. Ew xemse û eşrînê mayî çiya ino ez piştayê amûd feqeriyê emelî bikim û înşala doktor bêje ino nigê wê ew ê dakevê ew ê pê bimeşê. Bes niha çê piştayê ez çê nekim piço piço sidra wê û nigê bi hevdû ve bilesê. Ji ber çi ino amûd feqerî diqewisê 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 heta sidir û nig Saqê nik bi hevdu ve bilesqî. Bes weke ez çêkim doktor bêje newê piştayê rast bê û ew ê bimeşê. Nû niha netîca nigê maye sekinî ser xatirê pişta wê amûdfeqeriyê wê miqewes. Û ez emela wê înşala ez gelekî dibînim. Ne ez dibînim doktora jî didine min. Bêjin mustehîl e ev mucîzeya me re çêbû. Ew emela wahid bilmiyê vê qatiştê kir. A, wahid bilmiyê min pey ketin. Dilê me gelek dimîne pê ve. Zêde zêde. Ez û bavê zêde pê ve girêdayî ne. Em nikarin em biherek biherikin heta herim hemamê divê bavê cem wê bi ser xatirê yanî bêhnayê zêde teng bê. Xof zêde pê re heye. Em nikarin ne herin sûkekî ne mişwarekî ne tiştekî ez bi xwe ez ji biniyê nikarim. Ez minezil im temamen ji va tişta ebeden. Û ka şiûrê wê jî bes bavê gelekî musaeda min dike. Û dilê me zêde dimîne pê fen û dibîne piço piço û zarok mezin dibe fêma wê û weya wê bêhtir çê dibe. Gelek cara dibînim dijê birayê xwe û ez ê kengî herim medresê, ez ê kengî bimeşim. Dawetin tişin çê bin ew hiflen tişin çê be dibînim va zaroka dijê ma ez jî kengî ez ê bimeşim. Ev ev şiûr zêde zêde ew dibin bes em ser guhê xwe re diavêjin. Em nahêlin ev tişt Şiûrê bişkin ew kin em dirajin em hiltavêjin em wê dibin û tînin em em qelemê û tefterê dixine destê de dibêjin ser xatirê ev şiûr te re çênebê bes her ê çê re çêbê yani îsal çênebê saleke tên û fêhm dike û zekî ye jî yani zû tişta dileq tênê ji hêvî xwe de înşala ev sala nû werê înşala piştayê çêbûbê û ne mihtacî hev qat tişta bê înşala. Malê de jî tirsê zêde zêde. Ev netîca nû naderkevî. Nû nigê xwe tişta nabînî. Ev tişt pê re çê dibin. Cana cîhaz ew digerin dibakin re'sen micerred hê me denga nekir ew denga dikî. Bijî balgiyê min de hîna zê xwe dirêj kim betanî serê xwe de dikê teqrîbî nîv saetî dimînî bin betanî de heta ev sewt çê. Baran bê hewa bê tirs zêde pê re çê dibê. Û gelek cara enû iş ebejorê me û tiştê me hemû şibakê me girtîne. Em tariyê de ne ser xatirê nû çê hewa ye baran e em em ji ber wê em vê netîcê em dihemilênin. Û sewta televizyonê bilind bê zêde ew baran werê teşewuhat bikevne televizyonê de jî ev jî tirsê zêde jî. Û gelek cara enu em dixwazin herine mişwarekî, hiflek bê, munasebek bê, em ji ber wê em nikarin herin. Hezar carî wilo me re çêbûwa. Yani em herin jî em girêdayî ne pê ve, em nikarin ji binî ne reheta xwe ne ew kin. Û şixulê xiradê malê û sûk û ev ez ji binî. Yani ez bêjime te belku du sal, sê sala çi çin jî ez herim derekî kêm. Kêm. Fetre ew li zêde wet'ê digiriya û ew dibû meserê girê dide heta piçekî mirteh bû şev û roj digiriya û xew ji bin nîne bû 24 saet ev keçik şiyar bû ser xatirê netîce ava serê wê de bû. Yani ev tişt hev hew tişt pê re çêbûne. Yani hewa ceribandiye hûn wê derê xwe dinya meselen bibînî. Me ceribandiye jî wilo me ceribandiye jî bes tişta ku em wê derxin ino li milê me ye. Dora me ye. Newke eno ew meşê herê nav tişta da, herê bigerê, herê ew bibê. Ji wê qasê ev xof zêde pê re heye. Xofa hemû çi ye ji pişta wê eno newêrî kes ser de herê. Yani micerra zarok dora wê bizîvirê, ê tirsê dora xwe dizîvirê. Ew zarok ça bi herkê xwe wilo dizîvirênê. Berê xwe vir de bizîvirê ew xwe wilo dizîvirênê. Pey wê zarok ser çi? Ser xatirê destê wê zarokê li pişta wê nekevê, ew derbek li pişta wê nekevê. Dikevê malê de ku herê werê jî bi hirs çi çêwtê. Tirs çêwtê ser xatirê nû derbek derî an hêt piştayê nekevê dilê nebûrê. Dema dayê dibûrê jî teqrîbê rojkî wilo dimînê bê we'yê û sê çar roja ez hifada dikim dereceke xerîb ishal pê re çê dibê ser xatirê ew derba tê li pişta wê cismê hemû sis dibê ji we'ya xwe dikevê ishal pê re çê dibê sê çar roja heta nikare piçekî dizebitê û dirêjkiriye heta wet'ê piçekî sê çar roja dicelisî. Hingî doktor got ne hewe jî ino emela wê nîne û bila nê bimrê jê re baştir e û ji we re jî baştir e. Ji ber çi ev tişt nekete me jî hewe de. Ji xeyrî we ban belkî ketîba me jî wa de welê kirîban. Xwedê em muqtena bûn tişta Xwedê Teala em dayî me. Bes nizanim hema wilo şiûrekî xerîb me re çêdibû me nedixwestin ev keçik bimrê. Û em em ê tişta ji xwe bikin û hemû tişt ma hêviya Xwedê yanî ji ber çi em ê mîn hêviya vê keçikê heta bimrê em vê girêkê jê nekin em vî serî mualece nekin û qajqaja vê zarokê nav lapê me de ji ber çi av ji piştayê dihat serê wê û hemû netîce çin û ev tişt ji pişta ji ber çi em ê mîn hêvî heta Rebbil Alemîn emanetê xwe bibe ji bo çi xilas em ê çêkin mama mir mir û keyfa me zêde dereceke xerîb jê re dihat. Ji wê qasê em pey vê tiştê ketin. Merhaba. Merhaba. Nav te çi ye? Vanessa. Emrê te çi qas e? Pensa. Ku da te têşî? Genovstan. Ku da? Selêmê. Gelekî. A. Kadın kimse değil. Evalin batın enamesu. Ê. Ha? Qeherî. A tqahelo. A خلاص. Ewla doktor digot ino me digot em çi bikin ino ev keçik ji jê ew nebê. Zeş carekî got me got îhtîmama ino hûn paqiş bikin. Birînayê hûn bên her wextî meeqim bê. Me çi dikir me teeqima rojê sê car av ji piştê dihat me teeqima. Ew kitla wê qîlayê. Piştî ino em em çûn piştî pênc heyve em çûn her heyv em dibin û tanî me got xelas çêke ça bi çêke yanî xelas mama hinkî vî gotan got na Herin bişûn û şilkin û ew kin ev ji ber çi li ser xatirê birîn vebê û biteqê bimrî yanî zû ji vî ezabê derkevî. Me gotê nu çima ewilî te got ema eno îhtîmamê pê bikin ev birîn wesex ew tişt nekevne ser û ji ber çi tu niha wilo dibêjê me. Piştre em hatin cem toxtorekî dî eno gote me netîce eno ev teqîma wê nahêl îltîhab çêbê û keçik yanî îltîhaba piştayê çêbê keçik namrî. Wek îltîhab çêbê, mucerred îltîhab çêbê wesex bikeve wê birînê de re'sen ew ê bavcê serê wê bimrî. Ji wê qasê em heta niha mutexeyîlên ino ça dilî vî qebûl kiriye bêjê me ino xelas herin şil bikin herin bila wesex bikeve tê de û adî tişteke wilo îhtîmamê zêde nedinê. Tixeyîlên ino dilê doktora nemaye. Mo mo nafekin ezabê mo nafekin. Dawî de dinya heger daxwazekî te hebe yan ji hêvîkî te hebe tu dixwazî bêjî ji guhdara re? Sê tiştekî bêjim beriya em xilas kin. Ez dixwazim ev vê xeberê bigihînim her kesê bûyî doktor. Ev doktorî bûn doktor ser xatirê nû musaeda însanê dikin. Musaeda şexs dikin. Yanî ev mewqifê min re çêbûyî û ev tişta min gotî ez dixwazim bigihînim her doktorekê nû qû dê û bav werin cem wa bixwazin win musaeda wî bikin, musaeda wî bikin. Dinyayê pîşayî negirin û ev tiştê min re çêbûyîn bila pîşa her çavê her doktora bî û her kesî bî. Arî însan bikin. Hûn bûne doktor hûn arî însan bikin. Hûn ne însanê emelay ji dinyayê qut kin. Gelek te'darî min bû ser netîce û pîşa min hate girtin. Heta niha jî û heta ez nizanim heta kengî jî ev tiştê min re çêbê ji ber çi netîce û doktor emel neda min û arî min nekir. Yani ez pey tiştekî ketim nedidît. Û ez dixwazim ev vê tiştê spehî bigihînim her kesê bûyî doktor. Tu bûyî doktor tu arî milet bikî. Tu arî însan bikî arî mirov bikî. Tu ne dinyayê pîşayî vebigirî. Înşallah ez dixwazim nû ez keça xwe pîşa çav xwe bibînim nû sax bê pişta wê sax bê nigê wê sax bê. Dunya em spasiya te dikin ku te deriyê mala xwe ji me re vekir û te me derbasî mala xwe kir û te dilê xwe jî ji me re vekir û her wiha te keserê dilê xwe de ji me re got. Spasiya te dikin. Spasiya we dikim û ser çava û spas. Guhdarên hêja em gihan dawiya bernameya xwe û em bi hîvî ne ku hîviyê dunya her ne serî di rojên werê de û ti keser nemînin çiyana wê de. Guhdarên me û heta xelekeka din ji vê bernameyê hîn bimînin di xweşiyê de.